Solek me ji we re amade kiriye di derbarê vê operasyona artêşa Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê û bombebarankirina hinek deverên sînorî yên Rojavayê Kurdistanê û niha vîdeo lê bibînin. Operasyona Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê îro dest pê kir. Min dubare dikim saet 4 û 10 deqe bi emrê Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dest pê kir. Ev çend meh in Erdogan tehdîd dike ku ew ê ji nişkê ve di şev û rojekê de dest bi operasyonê bike. Îro dest pê kir. Operasyon hûn dibînin ev cihên ku agir jê tê, agir jê dibarê ew deverên ku ji aliyê artêşa Tirkiyê ve, ji aliyê topên Tirkiyê ve, ji aliyê tankên Tirkiyê ve hatine topbarankirin, bombabarankirin devera Eyn Îsa ye. Devera Eyn Îsa devereke navendeke serbazî ya Amerîkî û hêzên hevpeymanan bû. Lê ji doh ve hêzên Amerîkî li wê derê nemane, cihên xwe guhertine, hinek ji wan çûne deverên din, hinek ji wan çûne bi aliyê Kobanê ve çûne. Girê Spî hinek deverên Girê Spî hatiye bombebarankirin. Girê Spî li ser sînor e, li aliyê din Akçakala ye, Kaniya Xezalan heye. Ev demeke dirêj e ku artêşa Tirkiyê hêzên xwe ji Ruha, ji Orfa dibel Kaniya Xezalan bi cî dike, weke navendeke serbazî li wê derê kom kiriye. Serê Kanî jî hinek deverên Serê Kanî jî hatiye bombebarankirin. Serê Kanî jî herêmeke sînorî ye li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Çend deverên gundên Dirbêsiyê jî hatine bombebarankirin, ew jî devereke sînorî ye. Hinek cihên Qamişlo, Saylo ya Qamişlo hate bombebarankirin. Nêzîkî 3 kîlometran dûrî bajarê Qamişlo ye. Çend deverên Dêrîkê jî hatine bombebarankirin. Dêrîk li ser sînorê Başûrê Kurdistanê ye, li ser çemê Dicle ye. Armanca Tirkiye ew e operasyona Rojhilatê Furatê yanî ji çemê Furatê dest pê dike li aliyê Kobanê di navbera Cerablus û Kobanê de heta çemê Dicle dirêj dike lê destpêkê Tirkiye bi vê operasyonê re nabe. Destpêkê bi qasî operasyona ku Tirkiye plan dike dirêjiya wê wê nêzîkî 120 kîlometre bin, kûrahiya wê jî wê 32 kîlometre bin. Ev e tabloya ku hûn dibînin, nexşeya ku hûn dibînin, nexşeya herî dawiyê ye heta vê deqê çi rû daye li ser sînor. Piranî deverên sînorî hatine bombebarankirin û heta niha jî êrîş derbasî nava axa Rojavayê Kurdistanê nebûye. Ev dibînin. Tiştekî din jî ji we re bêjim, Îtîfaqiya Adana dibêje, yanî hevpeymaniya Adana ku di navbera Sûriyê û Tirkiyê de dest pê kiribû, Tirkiye heqê wê heye li gora îtîfaqa hevpeymaniya rêkeftina Adana di navbera Şamê û Enqerê de mafê Tirkiyê heye tenê 5 kîlometran derbasî nava axa Sûriyê bibe, ew jî li gor wê rêkeftinê Tirkiye dikare di nava wan 5 kîlometran de eger terorîst hebin, grûpên ku xeterê li ser metirsiyê li ser asayîşa Tirkiyê çêdikin, dikare êriş bike, piştre jî vegere nava xaka Tirkiyê. Mafê Tirkiyê tune ye li gora wê rêkeftinê ku di nava axa Sûriyê de bimîne. Ji ber wê yekê jî Wezareta Derve ya Sûriyê ragihand ku Tirkiye bi van êrişên xwe rêkeftina Adanê ku di navbera her du welatan de hatibû îmzekirin li Adana bin pê dike.